Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Ji Risaleya Nûrê peyva pêncê, beşincî söz. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe me'ellezîne tteqew vellezîne hum muhsinûn. Bêguman Xwedê Teala digel wan însanên teqwa û digel wan însanên muhsin qencîker e. Eger tu bixwazî bibînî ku kirina nimêjê, nimêjkirin yanî, û nekirina gunehên mezin çi derece wezîfeyeke însanî ya heqîqî ye û encameke afirandina beşerî ya çiqas fitrî û munasib e, li vê kurteçîroka temsîlî binêre, guhdarî bike. Di seferberiyê de di tabûrekê de du leşker, du esker digel hev hebûne ku yek ji wan perwerdekirî yanî eğitimlî û wezîfeperwer bû, yê din xeşîm, ecemî û nefisperwer bû. Leşkerê wezîfeperwer diqeta wî li ser perwerdeyiyê û cîhadê bû. Qet hizra erzaq û xwarinê nedikir. Lewra zanibû ku xwedîkirina wî, dayîna cîhazên wî, eger nexweş bikeve tedawîkirina wî, heta dema hewceyî hebe pariyê jî bêxe devê wî de wezîfeya dewletê ye. Wezîfeya wî ya esîl Perwerdehî û cîhad e, eğitim û şer e. Bes carînan di karên hin erzaq û cîhazan de dixebite. Sîtilê dikelîne, qarawanê dişû tîne. Jê bipirsin tu çi dikî? Wê bêje ez soxreya dewletê dikim. Nabêje Ez ji bo debora xwe, ji bo meîşeta xwe dixebitim. Lê heçî ew leşkerê diyê ji zikê xwe hez dikir û xeşîme, guh nedida perwerdehî û şerî. Digot ew karê dewletê ye, çi karê min pê heye? Daîma hizra debora xwe, meîşeta xwe dikir û li pay wê digeriya, terka tabûrê dikir, diçû sûkê, tîcaret dikir. Rojekê hevalê wî yê perwerdekirî jê re got, Birako, wezîfeya te ya esîr perwerdehî û şer e, tu ji bo wê înane vir. Ewleyiya xwe bi padîşahî bîne, ew te birçî nahêle, ew wezîfeya wî ye. Hem tu hejar î û xîzan î, tu nikarî li her derê xwe xweyî bikî. Hem zemanê şer û seferberiyê ye, hem wê te bikin isyanker û Wê cezayê bidin te. Belê, li pêşiya me du wezîfe dixwîn. Yek wezîfeya padîşahê ye, carînan em suxreya wî dikîn ku ew xweyîkirina me ye. Ya din wezîfeya me ye. Padîşah bi hêsanîkirinê alîkariyê dike ku ew jî perwerdeyî û şer e. Vaye ey nefsa min a ternal. Ew qada şer, ew meydana şer a pêlepêl, dalgalı, jiyana vê dinyayê ya biteqereq e. Heçî ew artêşa, ew orduya ku bûye tabûr tabûr, koma însanan e. Û heçî ew tabûr e cemaeta Îslamê ya vê sedsalê ye. Heçî ew her du leşker in, yek misilmanê mutteqî ye ku ferzên xwe yên dînî dizane û dike, ji bo ku kebaîrê yanî gunehên mezin biterikîne û gunehan neke bi nefs û şeytan re têdikuşe, têdikuşe. Yê dî fasiq û xasir e ku ew qeder dikeve derdê deborê ku hetonî rezaqê heqîqî tawanbar bike û terka ferzan dike û di riya deborê de çi gunehê bikeve berde dike. Ew perwerdehî û telîmat jî di serî de nimêj, îbadet e. Heçî ew şer e, ew e ku li hember nefs û hewa û şeytanên cin û însan têbikuşe, micadele bike û qelbê xwe ji gunehan û ji exlaqê rezîl û ruhê xwe ji helaketa ebedî rizgar bike, xilas bike. Û ew her du wezîfe jî yek heyatê bide û xweyî bike ya din îbadetê wî bike yê heyat daye û xweyî dike. Tewekkula xwe deyne ser wî û. Ewlehiyê bi wî bîne. Belê, ev heyata ku mucîzeyeke senetê Samedanî ya herî geş e û xarîqeyeke hikmeta Rebbanî ye, kê dabe, kê çêkiribe, yê wê heyatê bi rizqî xweyî dike û dide dewamkirin jî ew e. Ji wî pê ve ne tu kes e. Tu delîlê dixwazî. Heywana herî lawaz, herî jor, herî debeng, ehmeq, herî boş tê xweyîkirin. Wek kurmikên di nav mêweyan de û masî. Belê, ji bo ku tu bizanibî ku wesîteya rizqê helal ne bi hêz û îxtiyarê ye, ne bi qudretê û îxtiyarê ye, belkî bi ecz û ze'fê ye, hema tu masî û rûviyan Ferxik û cinawiran, dar û heywanan muwazene bike bes e. Nexwe yê ji ber derdê deborê terka nimêjê dike, dişibe wî leşkerî ku dest ji perwerdeyî û kozika xwe, mewziya xwe berdide û li sûkê parsekiyê, dîlencîtiyê dike. Bes piştî ku yekê nimêja xwe kir, ew kes ji pêşgeha yanî ji mutfaxa rehmetê ya Cenabê Rezzaqê Kerîmî li debara xwe bigere û ji bo ku nebe barê kesê ew bi xwe here baş e, ciwanmêrî ye, ew jî îbadetek e. Hem fitreta însên û cîhazên wî yên manewî nîşan didin ku ew însan ji bo îbadetê hatiye afirandin, hatiye xuliqandin. Lewra ji hêla kirin û karînê ve ku ji heyata wî ya dinyayê re lazim e, nagihîje tivîlkeke yanî çûkeke herî jêr, edna. Bes ji cihet ilm û îftiqar û lavayî û îbadetî ve ku ji heyata wî ya manewî û uxrewî re pêwist in, di şûna sultan û fermandarê heywanan de ye. Nexwe ey nefsa min, eger tu heyata dinyayê ji xwe re bikî hedef û daîma tu ji wê re bixebitî, tu yê bikevî şûna tivîlkeke herî biçûk. Eger tu hedefa xwe bikî heyata axretê û vê heyatê jî jê re bikî wesîle û zevî û tu li gor wê bixebitî, hingê tu yê bikevî şûna fermandarekî mezin ê heywanan û li vê dinyayê bibî ebdekî nazdar û niyazdar ê Cenabê Heq û bibî mêhvanekî wî yê giramîdar û rêzdar, qîmetdar. Vaye ji te re du rê. Tu kîjanê bixwazî dikarî hilbijêrî. Ji Erhemûrrehîmînî hîdayet û tewfîqê bixwaze. Ji tirkî bo kurdî Dilbikulê Cizîrî. Bi hêviya ku hûn vê vîdeoyê biecibînin û parve bikin û bibin aboneyê kanala min, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.